Ömer Öcalan aramızda. Kendisine hoş geldiniz diyoruz. Netewekî bi sedsalan ser ve erdnîgariyê jiyan dikin, em miletekî mazlûm in, ev bi dehsalan ji bo zimanê xwe, çanda xwe, erdnîgariya xwe têkoşînekê didin. Berdelên giran em didin, ana deqe em tê de jî didin. Îşte ev mileta miletekî mazlûm e, du doza xwe, du mafê xwe, têkoşîna xwe dimeşîne. Ev civîn jî yek ji vê ye. Azadiya wî gelî bimeşîne. Ji bo we em berxwe didin. Ji bo we em têkoşîne dimeşîne. Her male de lazim siyaset hebe. Her qade de lazim siyaseta rêbertiya wî miletî hebe. Behra Sipê Akdeniz wek navçe bi nav û deng e. Xwe li Mersinê jî qebûlkirin daye, li Behra Spî jî qebûlkirin daye, li siyaseta Tirkiyê jî qebûlkirin daye. Li ana dibe ki hinek pirsgirêk hebe. Ev pirsgirêk jî ji bo êrişek qirêj te meşandin pêşketî ye. Kurd li we derê jiyan dikin. Dervê Kurda lazim e dostê xwe jî ava bike. Dostên wan jî hebe. Ji bo we em divê xeta siyemî. Ji bo çi xeta siyemî? Li Mersîn, Adana, Behra Spî bi tevayî xeta yekem a faşîzma MHP û AKP temsîl dike, a duyem û Îyî Partî û CHP temsîl dike wek hev in. Denge hûn in. Denge Partiya Demokratîk a Gelan a, ev partî ye. Ji bo we lazim e hêza me yek be. Dema em biryareke bi hev re bidin, ev biryare jî bi hev re bimeşe serkeve, li we der ev peyva vî miletî derbas dibe. Ê heyana ev mileta înkar dikir. Ê heyana kurdbûna wan jî qebûl nedikir, li ana dibêjin HDP mifte ye. HDP mifte ye rast e. Ama gor miftebûna wan pêkenokek jî li vir heye. Dibêjin ê bi dildarî bi HDP re tev digerin, Bira raya xwe bimedin. Bes divê bira raya xwe bimedin. Dengê xwe bimedin. Divê raya xwe bimedin. Wekî dî nabêjin ka rewşa Kurdayê çi bibe. Ji bo me em dibêjin em gelek fireh in. Paradîgma me ji te her kesî re vekiriye. Ne tene ser netewbûnê em siyasetê dikin, em ser demokrasiyê siyasetê dikin. Li her derê. Demokrasî bi me gişa lazim e. Ji bo we ev siyaseta qirêj ser me te meşandin, em ê pênase bikin, em ê vekin. Her malê Kurda re çapemeniya Kurda lazim e hebe. Her malê Kurda de çapemeniya Kurda hebe. Televizyona Kurda hebe. Çavkaniya Kurda hebe. Em ji hev hez bikin, em ê ji hevde himêz bikin, em ê bi hev fehmkirin bidin, em ê li nirxê xwe de derkevin. Siyaseta me ne siyaseta maxazîner û popîler e. 50,000 însan va çend salên dawî de jiyana xwe ji dest daye. Bi milyona însan penaber bûye. Ji bo we em dibêjin nirxên me herî mezin. Çavkaniya herî me xurt dike, maneviyata me herî mezin. Ev ê riya Kurdistanê jiyana xwe ji dest din malbata wan ev e. Kedek mezin jî te dayî lê ji bo vî bajarî lazim e hîn bêtir xurttir be. Hîn bêtir em pêş bixin. Ne kem teng bibe kur nav xwe de îdda me heyî me ku em e alîkî de netewî netewa kurdî alî de ji netewa demokratîk em e pêş xin. Hinek li ve navçe dek û dolap ji kirin em van tişna jî zanin. Ji bo ev navça dest kurda de nemîne ê xwe demokrat dihesibandin tişkirin û vedirin. Em vê jî zanin. Em gîş zanin. Bêtir ji hûn zanin. Lazim em jê derse derxin. Demekî me kem kiriye. Li ve derve tiştek kem kiriye. Lazim em dersê ji derxin. Ama dersek çawa? Em ê çawa ji vir derkevin? Em ê çawa ava bikin? Em ê çawa pêş Mesele bi vî şeklî ye. Yanî ma Kurd çawa dev ji vir berdin? Carna dibêjin Kurda me bi Kurdistanê sinir bikin. Îstanbul bajarê Kurda yê herî mezin e. Mersîn bajarê Kurd belkî bajarê me Kurdistanê ê çûk 200,000 300,000 nifûs tê de li vê derê bi sedhezaran hejmarê Kurda tê. Çawa me dev ji vir berdin? Ji bo we îtîfaq lazim e. Nev malbatê me de nev malbatê îtîfaqê çêkin. Nev cîrantî de bi cîranê xwe re îtîfaqê çêkin. Li taxa xwe îtîfaqa xwe çêkin. Îtîfaqa miletê xwe çêkin. Ma îtîfaqê çawa çêbikin? Ser aboriya xwe îtîfaqê çêkin. Ser ekonomiya xwe îtîfaqê çêkin. Bira hevgirtina we hebe. Ser zimanê xwe îtîfaqa xwe çêkin. Bi nida bira hinek tişt bere. Ji bo we em dixebitin. Ji bo we DBP jî dixebitin. DTP jî dixebitin. Li nav HDP li wek temsîliyeta DBP em jî dixebitin. Em ê bikin. Dervî me kes nayê va meselana ava nake. Ji bo we em dibêjin em ê bikin. Dirêjkirinê jî ez hewce nabînim.